Dîsa Kurd dibêjin bi dilopên baranê behr tije nabe. Bi dilopên baranê behr tije nabe. Erê evaya wilo tê gotin yanî gelek tiştê wê dibê bi gulekê jî buharek çênabe bi gelek çem neyên ser behra behr ma ava behra bi dilopekê te berra behrê dayiye ew dilopa hindik li ber wê ava behrê pir. Yanî tê wata tiştê hindikî ne li gor mana xwe be ne li gor ciyê xwe be wê li gor armanca armanca tu armancê nade yanî armanca nade. Hema te tasek av qedehek av tasek av ya dilopek av te avêtî behrê. Ma wê tu derbî tu derbî ne lê zêde dibe û ne lê kêm dibe. Behr ne bi dilopa avê dilopê tijê bisînin ne ava behrê kêm dibe û ne lê zêde dibe. Yanî tê wata û tiştê tiştê bêqîmet tiştê bêqîmet li ber nesekinî û tu zêdebûn û kêmayê naxe merselê.